Endamê xwecihiya ENKS li Kobanê Elî Temê li stûdyo mêvanê min e. Bi xêr hatî Kekê Elî. Spas, spas dikim. Kekê Elî Tirkiye dîse dibêje ku em eger heye ku em operasyonekê li hemberê Bakur Rojhilatî Sûriye dest pê bikin, dibêje ku Rûsya û Amerîka pabendbûnên xwe ê rêkeftinê cîbicî nakin. Her wiha Rûsya û Amerîka jî dibêjin Tirkiye cîbicî nake. Di wê derbarê de gelo egera operasyoneke Tirkiye hemberê Rojavayê Kurdistanê heye? Spas dikim, spas ji bo temaşevanê Kurdistan 24 û her kesê tê de kar dikin. Di 2019 de eweya Tirkan wextê derbasa serê kanê bûn û derbasa Til Ebyed bûn, wê çaxê ewanan û Amerîkanan peymanek di neqeba wan de hebû. Ew peymana dibêjê dikevin 150 kîlometr bi 32 kîlometr ewana derbas bûn. Dibêjin Amerîkanan ji me re gotî va herêmê dinê hûn dibê hûn derbas nebin. Yani ewana qesd dikin Dirbêsiyê, Kobaniyê, Eyn Îse ew herêma gişkî. Dibê hûn derbas nebin em ê kanibin PKK'ê ji vê herêmê derxine. Heta ana Amerîkana Tirkan dibêjin dibê heta niha we PKK ji vê herêmê dernexistiye. Hero di bajarê Kurdî de li Kobanê, li Dirbêsiyê, li Amûdê, li Qamişlo Sûretê xwe re dikin, alê xwe re dikin, vana heta niha hene. Û vaya jî xeta ew dibêjin, li vaya jî xetereke li ser emnîmeyê qewimî, bi telî dibê ême em ê derbas binin. Evaya çendakî berê, heftakê berê dîtinek di neqeba Erdogan û Biden de çêbû. Evaya Tirkan xwe hazir kiribû ku derbase Şerqî Ferêd herêmne din bin. Ê wê çaxê Biden got hûn ê mecalekê bi me din, hûn ê mehekê du meh in ku çiqasê hûn ê mecalekê bi me din. Ê me mebûsê me darê Sûriye, darê Şerqî Fûrat e. Wê Kurdan bibînê ye. Wê Encûmena Niştimanî Kurdî bibînê, wê PYD'ê bibînê. Wê ji wan re bêjê hûn dibê li hev bikin. Va rewşa nema qebûl dibe û nema em kanin heta kînga em ê li we sebir bikin û dibe hûn li hev bikin. Wextê ku hûn li hev nekin wê çaxê em ê bêjin hûn û Rûsan û Tirkan ji xwe re stifil dibin. Ji aliyê Rûsyayê ve jî ger em bidine desta niha kek Elî tê gotin ku li ser erdê berjewendiyên Amerîka hene, operasyonekî Tirkiye li Bakur Rojhilatî Sûriyeyê berjewendiyên Amerîka dixe metirsiyê de, her wiha Rûsya jî naxwaze. Heta Mezlûm Ebdê destnîşan kir got ku Rûsya ji me re gotiye em rê nadin Tirkiye û operasyonekê pêk bînin. Evaya ewana qesd ku wextê vê gotinê dibêje dixwazin xelkê xwe, xelkê li wan temaşe dike, xelkê li wan guhdarî dike dixwazin wan tetmîn bikin ino tiştek tune ye. Ino ê me bi ser ketiye. Bes tiştê heqîqet dibê çi? Heqet dibêje Rûsan banê Tirkan dikin tim û tim vê re dibêjin. Ê me cîne hene derdora Idlib ji me re ev cîna ji me re stratejî ne. Stratejiya xwe çi ye? Ewana herêma derdora Idlib ê ku Tirkan ê Rûsan dixwazin, ew riya ku dixwazin vekin li wê hêlê, li hêla Idlibê ez deng dikim. Ew ê nêzîkî qaîda Hemîmî min, yanî belkî neqeba xwe si kîlometre e. Yanî bi mane ê muarada bixwazin sewarîxan bavêjin li wê derê nêzîkî kanin wê qaîdê Ewa leşgerî a Rûsan tehdîd bikin. Ewana dibêjin bajarek hê navê xwe Erîha ye, vê bajarî bi me din, hinek rê ji me re li wê hêlê vekin, em jî bi vê hêlê em ê bêjin ti îşê me jê tune ye. Rûsan vaya muwafeqe kiriye, bes kî nake ana Tirkan li bendê kê ne, li bendê Amerîkanan in. Ve vaya dibê heta berê du emelî çêbûn, yek li Efrînê çêbîye, yek li serê Kanê çêbîye. Evana herdê jî Rûsan jî li ser okê kiriye û Amerîkan jî li ser okê kiriye. Ve vana ê min qenaetê min de Rûsan dixwazin Tirkan derbas bin ji ber xatirî bixwazin Tirkan û Amerîkanan di hev de lêxin. Yani di neqebê wan xeber bidin. Feyê min ez bêjim Amerîka Tirkan xamir nakin heta ku Amerîkî ji wan re çira kesk vê nexin. Rewşa Kobanê em bigirine desta ji ber ku Tirkiye gava ku behsa operasyonekê dike Kekê Elî her dem Tirkiye mijara Kobanê tîne ziman. Di medya Tirkiyeyê de her tê behskirin Ku Kobanê xeteriyeke rewşa Kobanê ku îro heyî xeteriyeke li ser ewleyiya Tirkiyê ji ber wê yekê Kobanê wekî rêza yekem ji bo operasyoneke xwe bi nav dikin. Ev metirsî li Kobanê heye çawa ye li ser erdê? Yanî dikanî bêjî metirsiya mezin hîro li ser Kobanê. Tê bêjî ji bo çi xelkê me mumkin e pirskê bê ji bo çi li ser Kobanê? Kobanê Kobanê hîro ji Tirka re û ji muaredê re wekî dibên cî xwe ciyakî stratejî. Stratejiya xwe çi ye? Ew stratejiya neqaba Cerablûsê di dest muaredê de û di Dil Ebyad di dest muaredê de her aliyan digînê hev de. Evaya dixwazin ew dixwazin meselen ê muaredê dixwazin wekî dibê mentiqa bajarê xwe ku Cerablûsê û Tel Ebîdê bi hev gînin kanibin qoreyê tê re derbas bin here were. Evaya tehdîdatê çêdibin tehdîdat ne ceddî ne yanî. Ê me me got çi û me berê gotiye. Heger çareseriyek siyasî nêdîtin di neqaba encûmanê û PYD'ê de wê herêmê me tiştekî helbet wê mehedet bine. Hîro rewşa Kobanê tu nêrî xelk yanî 3500 dolar didê ê me nav li cem me hene yanî 3500 dolar din di ser sînorê Tirkî re derbas dibin û darin û ber bi Ewropa darin. Yanî ku tiştekî zehmetî tune be û û eskeriye va eskeriye kêmî 18 sal dibin darin û kar tune û şixul tune ne xelkê îcbarî birçî ye ma ku rewş ku ne zehmet bê li hundir Kobanî xelk xwe sînorê Tirkiyê naqelibîne 3500 dolar nade yanî Bi dehan xortê me nav li cem me hene derketine Lubnanê ye. Bi dehan hatine berve Kurdistana Iraqê hatine û bi dehan hene û bi sedan hene derbasî Tirkî bûne û xwestine herine Ewropa. Ê min ez dibêjim çi heger çareseriyek siyasî ku nedîtin ne wê Kobanê tenê dixe ew ê dabe. Hîro em li ser deng bikin hîro 450 kîlometre em li ser deng bikin ji Feratê de bigire heta Sêmalka. Ew herêma gişkî hîro em zanin di bin kontrolê Amerîkanan de. Amerîkanan jî hîro firsak dana xwe ye. Yani wana wextê ku hevalê me encûmanê çûne Amerîkanan e. Ji wan re gotin çi? Ji wan re gotine ê me rehet rehet em ê ji Sûrî derkevin ala merahil wekî Ereb dibêjin. Ême va melefa me ra kirê dayê Rûsan e. Ka hûn Rûsan binêrin. Ême di vê demê de du wefde me çûne Moskoyê. Bi Rûsan re rûniştin. Ew ewana Rûsan dibêj Rûsan dibêjin hûn heger hûn dixwazin berve me werin hûn ê di riya rejîmê re werine. Ême jî ke Encûmena Niştimanî Kurdî heta niha em nêrin rejîmê tiştek ji nedayê Kurdan û heya vê deqê dibê Kurd li cem me tune ne û Yani vaya jî hiştiye ku ême jî em mewqifekî me mewqifê ji rejîmê standî mewqifekî leno rejîmê vî miletî nefî dike vî miletî ku jê heqê Kurdan nadayekiye va tişte. Fayê min ez dibêjim va merhelê sê mehê ji pêra yani merhelekî gelekî wê zehmet di Kurdê Sûrî re derbas bê û dibe em li hev bikin yani dibe va Kurd Dibe em li hev bikin, dibe em li hev vegerin, dibe xîtaba me yek bê ji ber belkî va merhelana ji me re careke din ê jî nê. Niha kekê Elî rastiyek li ser erdê heye. Niha destpêkê de Fransa, piştî wê Amerîk, piştî wê her du alî bi hev û dûr in. Hêzên hevpeymanî, welatên Ewropayê, Başûrê Kurdistanê, raya giştî ya Kurd li her çar parçeyê Kurdistanê daxwaza serkeftina diyaloga Kurdî-Kurdî kir. Ew yek wekî binemaya Serkeftinê ji bo Rojavayê Kurdistanê dibînin ev alî hemû. Gelo rêvebiriya xweser peyeneke vê rastiyê nabînê gava ku ji diyaloga kurdî kurdî dûr dikeve ev yek xeteriyekê ji bo pêşeroja Rojavayê Kurdistanê jî dirust dike. Yanî wekî vê pirsê belkî Serok Barzanî bi çend caran ji hêzê kurdî re hatibê kirin. Yanî gotibê va gotina. Ino Kurdê Sûriyê dibê hûn nêzîkî hev in, dibê hûn li hev bikin. Hûn li hev nekin kes tiştekî nade we. Ê me mişkila me pirsgirêka me ke Encûmena Niştimanî Kurdî bi çi rê pirsgirêka me? Pirsgirêka me em bi terefekî re didin distînin qirara xwe biryara xwe ne destê ye. Yanî derdikeve tê roja ku tên bi encûmanê re rûdinin riya dinê tê darî muzaharaka xwe li Qamişlo derxistine li Kobanê derxistine sûretê Ocelên radikin. Dixwazin va Kurdê Sûrî bi qurban kin ji xwe re di sîlahê xwe kin pê şerê Tirkan bikin. Fe ê me xelkê me zêdetirî hîro milyonek Kurdê Sûrî gişkî li derve ye. Li Herêma Kurdistanê Iraqê û li Tirkî û çiyê Ewropa ye. Fe vaya gişkî çi ye? Vaya gişkî PKK va mesela kirî ejendatê xwe ye pê şerê dixwaze pê şerê Tirka bike. Û Amerîkana jî vê meselê îstîab dikin yanî. Ino qerara Qesedê biryara Qesedê di dest PKK de PKK pê mutehekim e kîjanî pêşta bide kîjanî paşta bide kîjanî rake kîjanî deyne fe ê me em vê meselana îstîab dikin yanî wextê ku em rû dinin roke hîro encûmanê niştimanî kurdî û peyaneke li hev rû dinin riya dinê nerî darin di meqer dişewtin yanî meqerê encûmanê têne şewtandin em zanin terefekî sisyan heye di nêv PYD de ew terefa dixwaze vê meselê tetîl bike dixwaze bisekinîne yanî. Lê ême em va meselana îstîab dikin û em didin disînin gor merhelê û gor weqe gor gor hey yanî gor li pêş me hey. Careke dinê ez dibêjim û belkî Serok Barzanî pir caran jî xwest tedexul bike û û gotinê xwe ji Kurdê Sûrî re gotine gotinê Kurdê Sûrî wê gelekî zehmetiyê bikişîne û rast e jî gotinê ku 4-5 salan berê Serok Barzanî ji Kurdê Sûrî re kirin îro xwe ya dibê em rast zehmetiyê dikişînin yanî xelkê duwelî îro sê dewlet mezin li ser axa me li ser erdê me hene yek Tirkiye yek Rûsan e yek Emrîkanan e Ême me nikabû yani em, em, em nikanin me nikabû li hev bikira me nikabû çareseriyek ji xelkê xwe re bidê xelkê me îro koçber dibe û herêma me roj roj darê li hember herbeke dinê li hember şerekî dinê tala me PKK di herêmê me de heye em ê gelekî zehmetiyan bikişînin tala me di Kobanê de darê û di Qamişlo de darê û di Dêrikê de radibin sûretê xwe radikin û herba û û alê PKK di herêmê me de radikin dixwazin bêjin Kurdê Sûriyê tiştek li vir tune Dixwazin ji Tirkan re bêjin va herêma herêma di dest me de ye û ka em di hudûdê we di sînorê we de me dewleteke xwe çêkirî. Ka hûn kanin em em cihazin ji şer re. Xortê me rê bi dehan têne kuştin. Xortê me li deran têne kuştin. 12 hezar xort me îro Kurdê Sûriyê me şehîd daye ji bo Dêrezorê û Reqê. Va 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 şehîdana heta niha ku em werin li ser masê rûnin me çi fayde ji Kurdan re kiriye me Kurd tehcîr kirine me ew kirine. Vaya yanî hinek eteb li ser me hereka Kurdî jî dikeve me nikabê xelkê xwe qaneh bikirê me bo tayê vaya ecindak dewlî ye ecindak bi Îranê de girêdaye ji vê xelkî ji vî dûr kevin vaya ti carî ji bo heqê Kurdan hîro tê hîro yanî bes ku ku ê min di nêrînê min de ku merhele çişkî teqlebê Hema hema wextî wekî li Şengalê bûyî. Şengalê wekî dibêjin PKK kerasê wî rakir ji xelkê ve gişkî xoya kir. Ino wextê ku heriyet hebe ku xelk kanibe deng bike kes dengê xwe nade te tê derkevê ji vê meşhedî tê ji vê muadelê derkeviye. Fe min ez dibêjim dibê qesed û encumana niştimanî Kurdî dibê li hev bikin. Di wê çerçevê de Keke Elî bi awayekî kurt ger tu ji min re vekê vê babetê nuha Serokatiya ENKS di nav heftiyê de daxuyaniyek belav kir ku şanda Amerîkî derbasî Rojavayî Kurdistanê dibe di demek gelek nêzîk de. David Brunstein li gel Serokatiya ENKS civîn li dar xistiye di wê civînê de teyîd kiriye û destnîşan jê kiriye ew gilî gazindên ku ENKS dike ku te jî niha anîne ziman Dê bi qesedere va va mijara bigirin dest û di birêkeftina Kurdî-Kurdî de, diyaloga Kurdî-Kurdî de pêngav bên avêtin. Her wiha wê çerçeveyê de jî dixwazim tu bersiva min bidê. Gava ku desthilatek heye, desthilat destê hin aliyan de ye ku ji demokrasiyê dûr in, her dem desthilatên guhdariyê didine desthilatên ji xwe bihêztir. Amerîka jî mezintirîn zilhêza cîhanê. Û garantörê diyaloga Kurdî-Kurdî fermo kek Elî. Em zanin David Bronstein ew mebrosê nayê bi mebrosê Emerîkî bû dihat Şerqî Furat bi hêzê Kurdî re rûşkan rûdinişt yanî. Bi Emerîkanan biryarek derxistiye yek dinê jinek dinê eweya wê werê Şerqî Furat e werê ci herêmê me ye. Eweya hatê kelfandine werê. Gor ku David ji encûmanê re gotî, gotî ê me em têne û em dibê tiştekî çêkin. Dibê çareseriyek were dîtin. Em heta wekî dibêjin le nîheye em nikarin li we sebir bikin. Dibê em ji we re werin em tiştekî çêkin. Fe ê min ez dibêjim wê Emerîkî werine di demeke nêzîk de û encûmana niştimanî Kurdî ew jî siyasetê dike. Ew jî guhdar dike û ew jî mesalihan û her tiştî bi eynil îtîbar dibe darê û ew fehm dike encûman em fehm dikin ku ino me hebûna PKK jî di vir de em vê meseleyê tedîl dikin em va tişta gişkî îstîab dikin lê hîro tu bixwazî nexwazî hîro Amerîkî dibêjin em va herêma di bin kontrolî me de. Fe ê me em dibêjin careke din em hêvî dikin ku Amerîkî derbasê vê herêmê vegerin vê herêmê tiştekî çareseriyek ji vî xelkî re were dîtin. Ku çareseriyek nê dîtin bedîlê çareseriya siyasî bedîlê xwe herb û xerab û demar mixabin e. Lê spasiya te dikim kekê Elî Temê endamê xwe ciya enekese li Kobanê ku stûdyo tu mêvanê me. Spas.